Caran berpirsên Partiya Demokrat a Kurdistanê li ser Afham yan jî Mesûd Barzanî pirsa dirûstkirina dewleta Kurdî dilivînin. Ev xwe jî xwe bi pêşengê vî barî binav dike. Lê bi rêya beşeke çavdêran serederiya evê hizbê zor cara wê çendê nîşan dide ku partî pêtir deverekî kontrola jêrdesalata xwe û tenanet berjewendiyên hizbiyên xwe li dirûstkirina dewletê li cemê giringtir e. Partî ne tenê wekû hêzek dixwaze devera hejmûna xwe biparêze, belku bi biçûna çavdêran partî wekî xudanê malê û xudanmulk serederiyê dike. Bûyerên rêgirîkirinê li Serokê Parlemanê Kurdistanê bû çûna nava Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê veder li perçekirdara siyasiya wê bi raya beşeke çavdêran amajeyeke bê çendê ku partî weke xudanmulk serederiyê li Hewlêrê û deverên qelemrewiya xwe dike. Çar salan beriya niha di bûyereke hev awa de bi komeke ciyawaz, berbest, hate dirustkirin li hember Kosret Resûl, cêgirê Serokê Herêma Kurdistanê ji bo ku biçe nava Hewlêrê. Ev e jî bûyerek bû ku heman amajê milikdariya partî bû bo Hewlêrê. Lê li wî demî bi sedemê nakokiyên navbeyna Yekêtî û Tevgera Goran kêmtir karvedano û îdane li pey bû. Partî bi tenê digel berpirsên saziyên fermî yên hikûmetê hizbên Başûr bi vî awayî serederî nekiriye. Belku heman siyaset li hember siyasî û partiyên din yên parçên din yên Kurdistanê jî encam daye. Di demekê de partî li Arîşan bûye digel partiyê ye nêzîk ji Partiya Kargerên Kurdistan pkk li Rojavayê Kurdistanê, rê neda ku Salih Muslîm hevserokê PYD'ê biçe devera qelemrawiya partî. Hende cara heman siyaset li hember çalak û endamên pkk li deverên jêr deselata partî jî hatike piyadekirin. Piştî çend mehekan bi heman awayê manorên serbaziya Pêşmerge û Hêza Asayîşa Navxwe ya ser bi Partiya Demokrata Kurdistanê li Cadê Îskan û daxwestin û kontrolkirina beşeke cadên Hewlêrê bû nimayîşa hizbî. Peyam û amaje bûn bo serederîkirina partî digel Hewlêrê weke qelemrawiya taybet a xwe. Daxwestin û derkirina ofîs û stavê kenalê NRT û çend kenalekên din. Di çarçivê heman serederiyên mulikdarane ya partî tê di gel parêzgehên Hewlêrê û derdorên wê. Partî dixwaze peyama wê çendê bide bi guhê hêz û û aliyên siyasî û medenî ku her demekê meviya Biya vî dideyn ku hêzên dervey partî û kiyanên serbixwe li jêr qelemrawiya me de hebûna wan hebe. Her demekê jî mebesta me bû em biyavî nadeyn. Helbeteke beşeke çavdêran jî di wê bariyê de ne, peyama partî bi tenê bi wan kes û aliyan nîne ku li Hewlêr hatine dûrxistin belku bo xeyre partiyan jî ye ku li niha de li Hewlêrê çalakiyan encam diden û bi sedemekê li sedeman heya niha nobeta wan nehatiye. Ev serederiya partî li Hewlêrê bi raya beşeke çavdêran pirs û projeyê dirustkirina dewletê li cem vê partiyê dixe jêr pirsiyarên cidî. Beşeke din ya çavdêran metirsiya wê çend heye ku serederiya mulikdarane ya partî li parêzgeha Hewlêrê dergeh li ser îştîhaya hêz û aliyên din jî veke ku Silêmanî û Germiyan û Kerkûk weke milkê taybetê xwe temaşa bikin nek milkê rûnişvan û û Herêma Kurdistanê.